Rejima Suriye'ye agrbestê nas nekir û dîsa êrişî İdlibê kir. Rejima Suriye li êriha navçeya İdlibê êrişê topane li ciyê bazarê kir. لك يا شباب صيحوا على الاسعاف يا شباب الله اكبر Li gor tespîtên ewil di êrişê de 10 sivîl hatin kuştin û 35 sivîl jî birîndar bûn. الله اكبر Tê nîşedar kirin ku hejmara birîndar û miryan zêde bi. Êriş de heyama civîna şeşemîna ku li Cenevreyê di ofîsê de li ser Sûriyeyê hat li darxistin de hat kirin û ev yek jî dîqet û balan dikşîne. Türkiye, Rusya û Îranê di sala 2017 de li Astanayê di civîna Sûriyeyê de ji bo İdlibê agrbest îlan kiribû û hatibû gotin ku ev herêmek herêma kêmbûna rageşî hatiye îlan kirin. Bi vî şiklî di civînê de qarar hatibû dayîn. Ancak rejima Sûriyeyê û Rusyayê her tim êrişên xwe li dijî herêma Çaremîn li İdlib û der û dora wê berdewam dike. الله اكبر Nêzîkî 2 milyon sivîl ji ber êrişan di sala 2017 û 2020 de ji mecbûrî reviyan û xwe spartin sînorê Tirkiyeyê.